Rastî em hîn berdewam in. Wek we dî me bûk li hespê sîwar kir bi lîlîyan, bi çepikan, bi jirîtîyê. Ê tewrî silef hespê tewrî silef wî zanin wî wî çi bir? Wî nînka bûkê bir, nînik nînik. Wî nînik bir li ber ji xilatê zê vebistînê. Kî xilatê zê vebistînê. Niha jî em gihîştin me bûk got mal bûk Li mal wê were hene kirine. Wek Xwedê Hecî got, hunermend çûn şevê berî bûkê wî ne derin hene dikirin, malî bûkê bûk hene dikirin. Niho jî me bûk anîye gandî mal em kê niha zêve hene kin. Ha cemaet gî rûniştîye, hunermend in, zave jî li ser du balgî ya rûniştî, du balgî sipî. Û dostê wî, hevalê wî li derdora wî rûniştine, porê wî şer dikin, bînê lê dêlin. Belkî we bîn 20, bîn hat we ne? Bîn hat, serê wî şer dikin, niha jî em kê kulama zêve bistirên. Bavê tê dibê ciwan dixwaze bipeyive, te kerem kir. Spas nizam dengê te qut bî bavê Tîrêj. Xwediyê min bes min dixwest min bigota ez dixwazim Anapol cem we be û Ekîn her yek jî dixwaze li cem we be. Pir saet te we xweş Husên Hecî Nêsir pir spas te re Ciwan Bekir sipasê xwe te re hene wek divên. Bes hevalkî me heye Mistefî Çûçik vê re digotin. Mistefa Saxîr Atifî Orgê ye, niha li Almanya ye. Hew jî me re ye, em spas dikin wî jî û em dixwazin em têkevin cewî hana yê çî gundo em hana ser bîdero gundê Şoman û Bavê Tîrêj du sot kiriye xewlê me. Pir saeta we xweş û slavê min ji we diyar e. Niha em me got zaveyê li ser du balgê rûniştî, balgê spî û niha derdora wî jî xelk û nasê wî ye, hunermend jî hene, niha em ê werin em karta wî hene kin. Lê xwe pir minet dikirê, em lê dinin xwe pir minet dikirê. Tu zanî xwe ku rûniştiye? Li oda Evîna Rengîn. Li oda Evîna Rengîn rûniştiye. Em niha zêve em kê hene kin, te guhdar kin. Xalê me Hecî zove ew kir hene kir bes vê hevalûk û em kê hevalûkê bistirên nikim. Em ê têne ji bilbilê, em ê têne ji bilbilê, Me kergirê da dara gulê, me kergirê da dara gulê, Zavenê lê roj vehilê, zavenê lê roj vehilê, Ji me dixwaze çav reşo çav vekilê, ji me dixwaze çav reşo çav vekilê. Saet xweş û mayka xwe ji we re. Niha wedî me zove hene kir, me tiliya wî a qilîkê hene lê kir, me bi paçekî spî jî me ser girê da. Lê mixabin welleh weraqê hezarê tune bî me li pîça wî bigeranda. Me şabaja xwe kir. Lê em wek xwe dibînin wek em hedarî ne me vê deng kir. Li ber ku em xelkê we îhrac nekin ku yek ser yekî re pero zêde çekê me vê deng kir. Niha em hin bi hin Bila zove here cem bîka xwe lê em hunermenda bernadin. Em hunermenda bernadin. Niha me pîrekê xwe jî wesandin girnên çêkirnên. Wî dibên çi? Walla tê bê em birçî bîne. Ne? Em birçî bîne niha pîrekê nên hazir bikin. Heya hûna nên hazir dikin dîsa em vedigerin ser hunermendan. Lê em dixwazin çişkê Piştî vê a dema dî û dirêj ji kulama û ji mezaba jî hene kir, em dixwazin hinekî va vî sehre xas e, em dixwazin tişkê bireqisin. Wî dibên çi? Wî amade ne, ne? We destê hev digirtî. Yalla Husên yalla. Na na em digel Husên em kiçike bireqisin. Sivik, ne? Çîfte tîlî. Dê were Husên were. Wey saxoş. Bi rastî we dolabê emrê me bi çi da vegerand ew şevên berê. Spasiya we dikim. Niha em ê ba Nazê kin. Nazê, Nazê. Kotê qehwê hûne, qehwê eva berê nên ha. Qehwê berê nên hûne. Heya çiken ve dihesen em qehwe vexin, paşê em ê nên bixwin. Dê, em dêriya te ne. Spasiya te dikim kak Seydo, spasiya gelê kesên beşdar hemiya dikim. Lê niha di ber nêra me dixwest min dî dengê dabanca fîşek hat, mena îşê zêve meşiya. Îşê zêve meşiya. Erê, wellakî we dibê. Mena îşê we meşiya, rind e. Wala ji ber dengê lîliye ya her hal dêko zêve ye wa. Erê, çem derket. Em bi we kêfxweş in, em hemî hevdi temam dikin lê dem jî ne rojek tenê ye û bo hunermendê me ji dewatê hatine. Dewat bi şev negirtin ji ber ku ew sozê wan bi me re bî. Hinekî westiyanê jî lê eg tiştin balkêş tune bin em ê xatir we bixwazin û li dawiyê wek me jî pirsa kek Seydo no tu tê çi bistirê? Dibê eva dawiya şevê stranê Zênebê. Zêneb her yek kî Zêneb bi xwe ye. Orta her yek ji xwe re Zênebê xwe guhdar kin. Paşê serdorê wê dibêje serdor paşê Zênebê min na nehat ser eşqê. Ez ser eşqê serdorê û Zênebê û dawiya programê û hêvî Hêvî ki em şevin hana pir pir şevin hana derbas bikin birin kerem ke Husên. Nexwazî nexwazî. Saet xweş, wey saet xweş. Bi Xwedê em hin bi hin gihîştin dawiya programê ji ber ku îşê me qediya, zave îşê ew qediya, îşê me jî qediya. Re bêjin em bi we re bîn wek malpera Tirêrsoft, wek Oda Efrîna Rengîn, wek hunermendê me yê hêja û delal Heciyê Nêsir, Bavê Luqmên, Hisênê Hecî Nêsir, Luqmanê Hecî Nêsir, Welatê Hecî Nêsir, Şêrû û Kek Henan spasiya hemiya dikin ji ber ku wana heya niha bi ev alavên pir û pir hêja û delal paristine, paristine tora kurdî, paristine stranê kurdî. Lewra jî em spasdariya wan dikin, em ew jî ciyê pes û spasiyê ne. Em car din vedigerin we, vedigerin bavê Tîrêj. Ev e dawiya bernama me, wîn bimîne di xêr û xweşiyê de. Spas mamoste Zana Efrînî, spas nîvanê me, nîvanê Kûçika Efrîna Rengîn, Hecî Nêsir, Hisênî Nêsir, Henanî Nêsir, Luqmanî Nêsir, Welatî Nêsir, Betal, ez spasî we giya dikim. Demek xweş me tev we derbas kir. Nîvana Kûçika Efrîna Rengîn, ez ê xatirê xwe ji we bixwazim. Hûn bibînin xêr û xweşiyê de.